Doktora Raperîn Hesen Hevseroka Desteya Tenduristiyê a Herêma Cizîrê. Ev demeke vîrusê korona li tevî cîhanê hatiye belavkirin, ji ber wê jî Desteya Desteya Tenduristiyê û Rêveberiya Xweser bi giştî hinek tedbîra tê xwe wîqaî hatin girtin di vir de di Başûr û Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî hatine girtin. Di wek Herêma Cizîrê jî hinek tedabîrê wîqaî hatine girtin, destpêkê girtina miabira bi giştî hatin çêkirin ev demeka hatine girtin. Hel milet hemwelatî nema karin herin derbas bibin yanî werin ji başûr ji başûrê başûrê Kurdistanê. Yê dî jî yê dî jî nuqatê tibî hatine dayîn li heme miabira miabirê me yê mewcûd di herêmê de û di di nuqtê dî jî ê em bêjin ê hecrê hatina amadekirin. Dua de heger hinek welatî em bêjin guman ser wa hebe ino ev nexweşî tê bi ware heye di wir de têne hecirkirin ji bo ku tevlî miletê dî nebin. Wekî dî jî wekî dî jî hinek hemlatê teweyê me dest pê kirin. Dua hemlatê teweyê de jî broşurat hatine belavkirin. Ragihandinê de jî me belav kir. Hinekî di di armatê turuqî de jî ew jî wê dest me dest pê kiriye ji bo hazirkirina va va fleksatê ji bo teweyê ne. Û di wekî dî de jî yanî bi giştî heme saziyên me ketine îstînfarê de ji bo vê meselê. Tethîr jî me dest pê kir. Tethîra saziya bi giştî çêbûna. Tethîra daxilî hemle em bêjin merhela ewelî bû ji vê ji vê hemlê. Tethîra daxilî yanî di nava saziya de çêdibe. Piştî vê piştî vê nakê merhela di dûa êdî tethîra xaricî wê çêbibe. Ew jî ji heme kolana re ji heme soqaqa re wê çêbibe. Wê tê de tethîr çêbibe. Em dixwazin em bal bikişînin ji bo hemwelatiyên me ku ew hinekî tedabîrê xwe wiqayê bistênin. Ji ber ku ev gelekî giring e ku em em bêjin wiqayê eweliyê çêbibe, ew gelekî ya herî muhim e ku yek xwe biparêze ji vê nexweşiyê. Heta niha ti îlac ji vê nexweşiyê re nehatiye dayîn, ji ber wê parastin ji her tiştî muhimtir e. Em dixwazin her kes ji hemwelatiyê me bi cidiyet li vê nexweşiyê meyzêne, hinkî tecemuatê xwe kêm bikin, derê ku tê de gelek qerebalix hebe û tecemuat hebin bila kêm bibin. Wekî dî jî nihakê me hinek biryar jî derxistin wê wê êne tamîmkirin nivîskî jî wê derkevin tê de wê êne girtin ku heme meqahî û cihê înternetê û salatê riyadê hemû werine girtin. Cihê ku gelek qerebalix û tecemuat tê de tê çêkirin ew jî wê werine girtin. Tê de gelekî em dixwazin yanî hem welatî ji xwe dest pê bikin xwe biparêzin yanî kemamata deynin muaqîmata istixdam bikin destê xwe her tim bişon. Gelekî cihê qerebalix tê de nebin. Heger hinekî nexweş hebin wanakê cuda deynin. Bila her kes li vê vî tiştî gelekî agahdar be ji bo xatirê ku em karibin pêşiya vê nexweşiyê bisekinin.